Em xwediyê hurriyetê û azadiyê ne û em devê miletê xwe gem dikin. Em ê bimînin dijî van nakokiya bisekinin. Em ê berevaniyê di ber Kurdan bikin ji Dêrikê heta Efrînê. Û em ê wefadar bin ji wan qiyemê em hatine me kar di ber dikiriye. Em tim dibêjin Encumena Niştimanî Kurdî wê bimîne wefadar ji wan qiyemê di ber de hatiye avakirin. Yek jê yekrêziya miletê Kurd, yekrêziya hereka wî siyasî, avakirina helwesta Kurdî di Sûriya de ava bibe. Avakirina Sûriya demokratî, Sûriya pirnetew, Sûriya federalî mafê Kurda pêşî de di destûra wê de çareser bibe. Em ê bimînin Encumena Niştimanî Kurdî em ê pêkvejiyanek bi hemû mukewînatê Sûriya re xweştir bikin û xweştir bikin bi Erebê xwe ve bi Suryanê xwe ve bi her kesî re. Em xwediyê cîn û em xwediyê Sûriya ne û em xwediyê qediya Kurdî ne di Sûriya de. Em ê karê xwe berdewam bikin di warê siyasî de bi li ser erdê be em rokê serê xwe naçimînin. Musteqbel ji me re ye. Ev merhela em tê di merhelak mueqet wê derbas be, wê Sûriya bibe Sûriyek demokratî, wê Kurd tê di bigên heqê xwe. Em ê her dosta ji qediya xwe re pir bikin û em ê her dijmina ji qediya xwe re kêm bikin. Em serê xwe naçimînin, em ê wefadar bin ji qiyemê Berzanîgê jî tê dixebitî û karî bû qediya Kurdî têxe astek dewletî û îro Kurd serbilind in li her derê. Kurd gava dibêjin em Kurd in bi serbilayî dayî dibêjin em Kurd in. Dîsa ev roja xemgîn em di bîra xwe tînin, em israr dikin ku îrada Kurdî û îrada xebatê be.